Biçûk li ciyê xwe û mezin li ciyê xwe. Amûdê. Belê, belê mamoste Elî, biçûk li ciyê xwe û mezin li ciyê xwe. Çi îhtîrama biçûka heye li halê xwe û a mezina heye. Biçûk divê qedir bigire ji mezina re û mezin jî ne wek nefsa vê meselê ew jî qedir bide biçûka. Yanî peyvin hene ê mezinan nabe biçûk pê biaxive di mesailna de û heta peyvin hene ê biçûka jî çênabe mezin tedexilê bike yanî kare şîretekê bike. Her tişt wek dibêje heta Quran dibêje we xeliqnakum tebeqat nizam dibêje we xeliqnakum çi? Derecat. Derecat yani biçûk biçûk û mezin mezin e. Rastî jî ev ev di tebeqatê me Kurdî de ne di mujtemeyê me Kurdî şerqê de heta li vir li Ewropa jî heye. Tu fêm kir. Însanê biçûk wek dibêje ne bû bi mamoste guhdarê li mamoste Kengî mezin bû, wê çaxê wê têkir şûna mamoste, wê yekî din bê şûna wî. Di heyata jiyanê ev e. Mere çûkanî dest pê dike heta ku mere mezin dibe. Biçûk biçûk li cihê xwe û mezin li cihê xwe. Îro tu karekî bide ber yekî biçûk belkî ew barê giran nikare bimeşîn wek yê mezin. Rast e. Ne wilo ye. Heta tu dikevin dibistanekê dê wê şelîvêtkê dest pê bike heta tu bigê asta mezin a bilind mesela camiat bin, meahed bin. Mertebe ne yanî mertebe ne wek dibêje bi wextê re. Biçûk li cihê xwe û mezin jî li cihê xwe. Ez dibêjim.